Belê careke din ewreke tarî li ser Taywan û Çînê diherike û bi taybetî piştî ku Çîn ya ku li pêşberî xwe kesekê nabîne, vê carê careke din bi giran û bi hêz dileyze û leystoka ku vê carê dileyze metirsiyeke mezin li ser welatên li herêmê jî dide avakirin. Careke din di navbera Çîn û Taywanê de nakokiyên ku derketine pêş, rêjeya metirsiya li herêmê radixe ber çavan û ev yek ji weke tinekirina aştiya li herêmê jî tê pênasekirin. Heta di nava rojên dawiyan de ku di nava mehên dawiyê de di navbera her du welatan de êdî gefxwarinan jî dabû destpêkirin û gefxwanên herî sereke jî ji aliyê Çînê ji aliyê Pekînê ve dihatin raberkirin. Ev gefxwarin di roja îro de jî weke metirsiyeke herî mezin ya di nava welatên cîhanê de jî tê pênasekirin. Belê nakokiyên ku di navbera Taywan û Çînê de vedigerin ji dîrokeke beriya 70 salî ku dest pê kiriyan ku piştî şerê cîhanê êdî ev nakokî careke din derketibû. Sedema sereke ya nakokiya di navbera her du welatan de jî ew bû welatiyên ku li dijî komünîzm ango sîstema komünîzmê, îdeolojiya komünîzmê ji Çînê berê xwe dabûn girava Taywanê. Ew kesên ku li Taywanê jî bi cih bûne her heman ji netewa Pekînê ne ango ji netewa Çînê ne. Her wiha heman ziman, bawerî û rêwresmên wan jî heman in lê tenê ji ber cihê xwe hatine guhertin ango derbazî girava Taywanê bûne êdî xwe weke serxwebûna Taywanê ragihandine û li hemberî vê yekê ev nêzî 70 salan e ango piştî şerê cîhanê yê duyemîn heta niha di navbera van her du welatan de nakokî dest pê kiriye. Ev nakokî ji serokê ango ji lîderê Çînê yê ku bi nav û deng ji Mao Zedong ku weke pêşengê herî mezin yê Çînê heta roja îro her çiqasî Pekînê xwestibe Taywanê li ser xaka Çînê zêde bike lê nekarî û ev alozî heta roja îro jî dewam dike. Belê ev nakokiyên di navbera aliyan de êdî derbasî gefxwarin ango derbasî asteke hîn zêdetir bûye. Di dawiya meha Îlonê de Wezîrê Parastinê yê Taywanê ragihand ku Çîn dibe di her kêliyê de êrîşeke dagirkeriyê li hemberî wan bide destpêkirin û Pekîn vê yekê jî weke Taywana ku weke parêzgeheke ya Çînê dibîne pênase dike û serokê Çînê yê niha yê ku piştî Mao weke serokê herî bihêz yê Çînê tê pênasekirin Xi Jinping jî dibêje êdî Taywan jî em ê li ser Çînê zêde bikin û Çîneke yekgirtî bidin avakirin lê li hemberî vê yekê Taywana ku weke demokrasiyeke hîn zêdetir xwe ji Çînê dide pêş jî dibêje em welateke serbixwe ne êdî li welatê me demokrasiya ku heyîn ji ya Çînê geleke zêdetir e. Dibe ku netew û aliyê rêwresmên me yek bin lê em ji Çînê cuda ne. Li hemberî vê yekê ji aliyê serokê Çînê yê ku piştî Mao yê herî bihêz Xi Jinping ve daxuyaniyên gefxwarinê yên di nava demên dawiyê de hîn bi awayeke zêdetir jî derketiye pêş. Berî bînerên hêja li aliyeke din ev nakokiyên ku derketine pêş êdî aliyên ku piştevaniya van hêzan dikin jî maskên li ser rûyê wan hêdî hêdî radike. Li hemberî vê yekê Amerîka û Japonya bi awayeke eşkere dibêjin ew ê li dijî Çînê bertek ango piştevaniya Taywanê bikin di her şer û nakokiyeke ku li herêmê pêk were de em ê piştevaniyeke bi awayeke leşkerî û bi awayeke aborî jî piştevaniya Taywan ya ku xwedî 23 milyon û giraveke ku dikeve li aliyê Rojhilatê Çînê bike lê li aliyeke din careke din Çîn jî dibêje Taywan herêmeke Çînê ye û divê careke din li ser Çînê were zêdekirin û wezîrên parastinê yên Taywanê jî bi xwe li wê yekê mikur tên ger ku destwerdanek neyê kirin ango ger ku parastina hêza parastineke xurt ji aliyê welatên mîna Amerîka û Japonya ve neyên dayîn jî Taywan dikare ji bo Çînê di demeke zû de ji aliyê Çînê ve were dagirkirin û careke din li ser xaka Çînê were zêdekirin. Ev alozî û nakokiyên di navbera her du welatan de metirsiyeke pir zêde careke din daye avakirin ku heta dibe ku bibe sedemê şereke din yê cîhanê yê mezin yê di navbera dewên cîhanê de derbikeve holê.